وەکە تەمامکردنا کاروبارên وەرگرتنا navendên saziya giştî ya sîgorta û xanenişîniyê li parêzgeha Hesekê. Du şaxê saziya giştî ya sîgorta û xanenişîniyê li parêzgeha Hesekê hat wergirtin û îro jî weke temamkerê wê nivîsgeha saziyê ya li Qamişlo hat wergirtin. Paşê jî dê nivîsgeha saziyê ya li Dêrikê were wergirtin ji bo destnîşankirina pêdiviyan û nûjenkirina wê ji bo pêşkêşkirina xizmetguzariyan ji xanenişîna de heke Xwedê heske. Kar hat destpêkirin ji rêveberiya giştî ya Şamê hat ji bo ku nivîsgeha sîgorteya xanenişîniyê were çalakirin ji aliyê Wezareta Darayî ve. Ji bo xizmeta xanenişînan, karên çakkirin û nûjenkirina nivîskeyê tên kirin.